Min ji xwe re sebrek neqişand ji xofa kêliyên bê meqsed dûr. Ber bi pêlên sewta te beziyam. Bê ku haya min ji guliyên te yên şikestî hebe. Tirsiyam, giriyam, qêriyam. Lê li bêdengiya xwe mikur nehatim. Wekî ku şewtek bê ar di dawa xwe de hilgirim, gav bi gav ji paxila gunehên lewitî reviyam. Min xwe avêt dexlê bayê ku di nav porên te de dikir vîzevîz û li ser tayên porê te min ji xwe re beroşkek ava kir. Bi germahiya tavek xapînok min birînên xwe aş kir. Lê bîranîn ên şopa deqên êşa te li ser tiliya min a qereqûçkê mîna hêsirên li ber sanciya zayînê dîsa kom dibûn.